إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Gelê bisilmana, di jiyana mirovî de hîç tiştek wekî xwe namînît. Gelek tişt têne guhorîn û dîmahîkê jiyana mirov bi xwe jî diçît û mirim dîfratêt. Jiyana mirovî de gelek firset û derfetê tey. Divêt mirov ji dest nedet. Çingî wextê ev firsetê te yan ev derfetê te ji dest çin ya hey careka dî bo te nezivirne ve. Gotineka Pêxemberî ya hey sallallahu aleyhi we sellem me hişyar diket. Me hişyar diket û dibête me hişyar bin. Ev e hindek firset û derfet in gava ji dest we derkeftin careka dî nazivirne ve. Abdullahê kurê Ebbasî pismamê Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem bêjît Pêxemberî aleyhi selat we selam got, Îgtenîm xemsen qeble xemsê. Pênc derfetê tey bi xwe kar tê de bike. Derfet bibîne, tirxan bike berî ku pênc wextê dî bên û te ev derfete he û ev firsete he nebît. Ya êkê Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem gote me şebabeke qeble heremik. Cihêlînî merheleyeka umrî ye ya jêgirtî ye ya bijare ye. Rebbil Alemîn ya daye evî mirovê henê de xwe pê ava biket. Dev cihêlê henê xwe pê ava bike çinkî zêhna wî ya qewî ye, cismê wî yê qewî ye. Ev mirovê he çêt evê merhela henê de, evê derfeta henê de xwe baş ava bike. Pêxember aleyhî selat we selam yî dibête me şebabeke qeble heremî. Wextê hîn cihêl bin, di berî ku dan emrî bi ser we de bêt. Çunkî cihêlînî ew merhela umrî ye ew wekû Rebbil Alemîn bo ehlê biheştê hilbijartî. Û ez her dibêjim, Merhela umrê mirovî cihêlînî ji hemî merhela xweştir e. Lê bi tenê bi mercekî eger bêt û eqil digel bît. Eger merhela umrî ya cihêlîniyê di umrê mirovî de eqil digel nebît, ne bes mirov dê bi xwe bi tenê nexweş ket. Mirov dê bo deyîbabit xwe û bo xêzana xwe jî nexweş ket. Lê wextê evê merhele heya umrî ku cihêlînî ye, eger eqil gel bît û mirov berv Xwedê ve biçît û bizanît ev merhele heya umrî di umrê mirovi de ya jêgirtiye, bijare ye, lewma ev mirovê he bi xwe xwe ava diket, lewma roja qiyametê dê piştî îmamê adil, Ew bît bin wê siberê de ye wekû Rebbil Alemîn wêrê bo hindeka çêdiket. Lê mixabin evrûke hîç carekê wekî evrûke cihêlê me berala nebûye. Hîç wextekî wekî evrûke cihêlê me jiyana wî nebûye fewda. Çunkî di berê de cihêlî şol dikir, kasibî momal dikir. Spêdê ew derdikeft û ew êvarî tata mal. Lê mixabin bara pitir cihêlê evrûke ew rojê hemî li mal yê nivistiye û şeva wî jî ya li kolana û gazîn û ew kafiye. Lewma ez her dibêjim cihêlî ava bike, cihêl dê hemî tişta ava ket. Û ev merhele heya emrî merheleke diyarkirî ye, namînît. Wextekî mil ser evê mînbera henê digot em cihêl. Lê wextê mirov nêzîkî 45 sal yê dibît û mirov çilê diborît, mirov şê merhela emrî derdikevît. Evrûke Min ew maf nîne ez bêjim em cihêl, çinkî em ê ji wê merhela umrî derkeftî. Ew merhela hilbijartî, ewa bijare, ewa baştirîn merhela umrî, ewa Rebbil Alemîn daye me em evrûkey ji wê merhelê derkeftî. Pêxember aleyhî selatu weselam yê dibête me şebabeke qeble heremîk. Cihêlîniya te berî dan emrî bi ser te de bêt. Çinkî gava dan emrî bi ser mirovê de têt, ne mirov ew hêza berê dimînît, ne ew têgihiştina berê dimînît ku zî têbigehît û ne ew zêhna berê dimînît. Lewma gelek cara ser evê mînbera henê, me ev gotina henê ya şaîr ya gotî, Eve kesekê dan emr e, Sehd kete ewê ferqiyê ewa di mabeyna dan emriyê de û di mabeyna wî wextê ew yê cihêl. Ka wextê ew yê cihêl çendê bi hêz bû û wextê ew dan emr bûy çend lewaz û zeîf bûye. Lewma ew dibêt leyte şebabe yeûdu yewmen xwezî rojekê cihêlînê zivirî bav ve. Feuxbirahu, da min bo cihêlîniyê got ba, bîma fe'elel meşîbu, ka dan emriyê, pîratiyê çi înaye serê evî mirovê henê. Bes carekê, leyte şebabe ye'udu yewmen, bes rojeka bi tenê cihêlînî zivirî ba ve, Da min sikalek, şikayetek, li dan emriyê kiriba, li dev nik cihêlîniyê. Da min got bayê wextê tu çûy ey merhela emrî ya cihêlîniyê wextê dan emrî hate ka çi îna bû serê min. Leyte şebabe ye'udu yewmen feuxbirehu bima fe'alel meşîbu. Îzen ew merhela emrî ewa Rebbil Alemîn bû me hilbijartî ew merhela cihêlîniyê Ew gava ji dest çû, ew dinyayê de ebeden bo te nazivirî te bive. Îzen îgtenim xemsen qeble xemsîn şebabeke qeble heramîk. Ya duyê we siheteke qeble seqemîk. Wextê tu yê saxlem, Berî ku nesaxî bi ser te de bêt. Û nesaxî evrûke zor in. Ew sihet û saxlemiya Rebbil Alemîn daye te ey mirov, pê mexrûr nebe. Tûşê êşa xefletê nebe. Te hindî ji nîşkekê ve Siheta te û saxlemiya te têk çû. Gelek car ev mirovê he yê saxlem bûye, siheta wî ya xweş bûye. Hema tiştekê fudûlî gote ez ê çemindek fihûsata çêkem, êşa giran ya lê derkeftî. Gel nesaxekê çûy, Dê ku dide jî fehsekê bikem êşa giran ya lê derkeftî. Îden te hin dît beyne eşiyetin ve duhaha ma beyne nîvro êva ma beyne spêdê û êvarê de te hin dît siheta te saxlemiya te têk çû. Evê saxlemiya henê Bi xwe derfet bibîne çunkî ew tiştê tu bi saxlemiyê dikey tu neşê digel nesaxiyê bikey. Ya hey tu nesax bibe neşêy Quranê bixwîne. Neşêy nivêjê cemaet bikey. Neşêy nivêjê ji pê ve bikey. Neşêy taetî bikey. Û Rebbil Alemîn ya daye evî mirovê henê wextê ew di saxlemiyê de îbadetek kirbît û wextê nesax dibî ji ber nesaxiyê evê îbadetî neket Rebbil Alemîn nefsê xêrê bo dinivîsî. Keseke duşembî û pêncşembiyê bi rojî ye. Ehlê mizyeftê ye ev rûkeyî keftiye ser textî. Neşê biçîte mizyeftê. Neşê di rojê di pêncşembî û duşembiya bigirît. Nefsî re nefsî xêrê Rebbil Alemîn hemiyê bo dinivîsî. Ev jî keremeke Rebbil Alemîn gel wan kesa kirî yê wekû saxlemiya xwe firset bînin, derfet bînin, lewma resîda we yê xêrê wextê nesax jî bîn Rebbil Alemîn nefsê xêrê bo dinivîsît. Îden wextê tu yê saxlem bî, siheta te ya xweş bît, Ev ê siheta hej dest nedet berî ku nesaxî bi ser te da bêt. Çingî gava nesaxî hat, gelek tişta mirov neşê dibiket. Gelek cara neşê nivêjê rûniştî bike. Gelek cara li ber berze dibît, axaftinê di nivêjê dibêjît ez nizanim min çi gotiye. Îden we siheteke qeble seqemêk. Ya sêyê eve ye we ferageke qeble şuxlêk. Wextê te wext hebît. Ev wextê henê jî barokter yê cihêlînyê de hey. Lewma cihêl divêt bixwînît. Gava ev mirovê henê, ev cihêlê henê bi jin keft, xêzan keft, mesûliyeta malê kefte stoyê ew feraxa berê namînît. Wextê te feraxek hebît, te wextek hebît, evê feraxa henê bi xwe furset bibîne, bi derfet bibîne, Di berî ku berî ku wextek bi ser te de bêt, tu bi şol keve û mijîl bibe û bi jiyanê ve tu neşêy bi xwe tiştekî bikey. Îdin eva hejî feraxa me ya evroke wextê em di betal, wextê me çi şol neyî, em barê xwe yê roja qiyametê giran dikeyn. Ev mirovê hedbêjî di me ez ê çawan kêneyî betal bim. Uca anê li gazîno, anê li kafya, anê li tiştê bêserûber, anê beriv xirabiyê veçît, anê sefrê di xirab diket. Yê dibêjît manê ez ê betal im. Ê tu yî betal e tiştekî bo qiyameta xwe bike. Tiştekî bike faydê dinya te biket û axireta te biket. Ma tu dê evê betaliya henê, evê furseta henê keye derfetek axireta xwe pê bidemirîne. Îde nevroke xwe wextê me wextê me ferax jê hebît, em ji bilî zererê hîç faydeyekê ji evê feraxê nabînin. Ya çarê Pêxemberî eleyhî selat we selam got, We gînake qeble feqrîk. Hindek wextê zengîn bin, Betlaniya we çîte qîmê û xwe wextê mirovê zengîn bît. Eve jî furseteke Rebbil Alemîn jiyana mirovî de dete mirovî û ev fursete hene daye hemiya. Lê ev derfete he û ev fursete henê îmtîhane ye ka ev mirovê hedê çawan kîne serederiyê gel zengîniyê ke. Ji ber ku zengîniya me ne ya dirist e. Ya hey Heqê xwe ha hindekê dîbît. Ya hey ji nîşkekê vey zengîn bûy. Ya hey xwe yê firotî. Yê çûye digel layanekî, yê çûye digel hizbekî, her carê digel rexekî. Ya hey evê çenda hene ew zengîn kirbît. Ji ber hindê dibîne gelek zengînêt evroke li îflasê de. Dibîn xudan filan zengînê he, ev zengînê he dibêje milyonlêr e. Lê dê çendek jî dibêjin ew pinde milyon dolara deyndar e. Yanî porê wî jî çûy û hind yan du ca hind jî deyndar bûye. Çimkî esil da zengîniya wî ya durist nebûye. Ev fursete henê wextê Rebbil Alemîn keremê digel te diket, destê te berfireh diket. Ev heme îmtîhane ye. Ev ê fursete henê bi dest Eva bi deste kefte Rebbil Alemîn mal daye te. Ev ê furseta henê bi xwe werbigere kar tê de bike. Harîkariya mirovêt êtîm bike, harîkariya mirovêt hejar û feqîr bike, harîkariya cihêla bike, bi xwe heyata hevjîniyê pêk bîne. Yanî hindek zengînê tey Ev zengînê tenê mirov dizanît, ev zengînê tenê ev furseta henê bi xwe baş ya îstîxlal kirî. Û resîdê xwe yê roja qiyametê baş yê zêde kirî. Ev mirovê hedê bîne, dê xanya bo êtîma çêket, dê harîkariya hejara ket, dê cihêla hevjîn êxît. Ev mirovê hedê înî du milyon dolar mizgeftekê det. Ev mirovê henê cihêt xeyrî ava diket, xeste bin, medrese bin. Yanî her çi tiştê xeyrê ev mirovê hedê bîne dê ket. Îda Rabbul Alemîn keremek di gele vî mirovê henê kire. Hîn zengîn kir di dinyayê de, do bi evê zengîniya her axretê jî zengîn bî. Ev temamen ev hedîsa heya Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem pêgîriya pêgirî ve ğînake qeble feqrîk. Ev zengîniya henê ya bi xwe bi kar înay resîdê xwe pê zêde bike. Roja qiyametê. Çimkî her êkê çî dê dest vala çî. Wextê Suleyman Qanûnî ew xelîfê Osmanîya yê merûf wextê wextê evê hemirî gotî destê min ez çindirîkê re bîne derê. Û taben eve xelîfeyekê mezin bû dê nav xelkê re ben heta dibene meqberê. Gotî destê min sundirîkê de bîne derê da xelk bizanît ez xelîfeyekê mezin bûm û ez dest xalî beref meqberê ve çûm. Tiştekê di destê min de nebû. Min tiştekê dinyayê digel xwe nebir. Îden hinde zengînê tey Rebbilalemîn kerema digel kirî, malê dayê. War wesan kênê Rebbilalemîn kerema digel kirî evî malê hetrêkê durist de nefeqîne. Lewma ew bi xwe berî xwe gelekê bo qiyametê firê dike. Wesiyeta dîmahîkê ya Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem me kiriye ve ye ve heyateke qeble mewtîk. Ew jiyana evrû ke ez tê de, ew jiyana evrû ke ez û hîn tê de. Ya hey gelek caran em gazinda jî şevê jiyana henê bikey. Lê ehlê meqberê temennayê diket, daxwazê diket, hîviyê wan in rojeka wekî jiyana me bizivirine dinyayê ve. Lê ev firseta henê bi wan nemaye, ya ji dest çûye. Ev jiyan ev rû ke ez tê de, ez û hûn tê de, ev firseteke Rebbil Alemîn daye me. Derfeteke çingî gava mirov mir, Ev firseta henê dê çî nazivirî te ve. Îden çend nexweşî di jiyanê de hebin, tu sehke jiyanê wek firseteke, derfeteke Rebbil Alemîn daye te, da tu xwe bo axiretê berhev key, bo axiretê hazir key, axireta xwe ava key. Lê ev rûke em hemî pêk ve, bêyî cuda bûn. Gozindê me hemî sera dinyayê ne. Xem û êciziyê me hemî sera dinyayê ne. Û dinya barekê giran e. Me quwet û şiyanê te vê dinya henînîn em helgirîn. Lewman kînê tesîr û zerer û ziyana jiyana me kirî, em xweşiyê bi evê jiyana he nabeyne va em tê de. Çi nîmeteke mezin a Rebbil Alemîn gel me kirî ev rû ke em hemî saxîn. Me yî qesta evê mizyefta henê kirî. Pêngavê me bo me bi xêrê hatiye nivîsîn. Melaîketê bo me dua dike. Îzen ev ew jiyan e ya Rebbil Alemîn daye me û nîmeteke gel me kirî. Lê wextê em timirîn em dê va firsete hemiya ji dest deyn. Eger me seh kere jiyanê ku jiyan firseteke Rebbil Alemîn daye me de em xwe berhev keyn bo qiyametê. Do qiyameta xwe da axireta xwe ava keyn. Evê gavê em dê bi çavekê gelekê mezin seh keyne jiyanê. Lewro ke bara pitir çê te bisyar ke jiyanê eciz e. Çunkî armancê jiyanê nagehî. Gozindê me ûf ûfê me hemî sera dinyayê ne lewman kîne em neşêne vî barê henê helgirî. Em çi xweşiyê jî bi heyata xwe nabe. Ev gotina heya Pêxemberî aleyhî selat weselam wextê dibête me û me hişyar diket û nesîhetê li me diket dibête me, Îgtenîm xemsen qeble xemsîn, şebabeke qeble heremîk, we sihheteke qeble seqemîk, we gînake qeble fexrîk, we ferageke qeble şuxlîk, we gînake qeble fexrîk, we heyateke qeble mewtîk. Ev gotina heya Pêxemberî Sallallahu aleyhi ve sellem divêt herdem bîra me bît. De ev firseta ji dest nedeyn, de bi evan firsat û derfetê te axireta xwe ava bikey. Dua ji Rebbil Alemîn ke Rebbil Alemîn me dînê me de şeraza ke. Berê me bidete Quranê û sunneta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Dua ji Rebbil Alemîn ke Rebbil Alemîn bo xatira navê xwe. Bo xatira sîfatê xwe. Rabb el-Alemin bisilmanêt Xezze parêzît, ji birsîtiyê xilas biket û Rabb el-Alemin cihîya bişkênît û evan dijminêt heyî durinde ji nav bibe. Dua ji Rabb el-Alemin ke Rabb el-Alemin bo xatira navêt xwe, bo xatira sîfatêt xwe. Rabb el-Alemin evî welatê he ku Kurdistan e, ji hemî nexweşiya parêzît, rehetiyê, aramiyê, berfirehiyê navbeda berbelav bike. Dua ji Rabb el-Alemin ke Rabb el-Alemin rehmê bi miriyêt me bibet, qebrêt wana ron biket, şifayê bo hemî nesaxêt me firêket, me ji êşêt mezin biparêzît. Dua ji Rabb el-Alemin ke Rabb el-Alemin keç û kurêt me parêzît, rêkê zewacê bo wana bi sanehî bêxît. Dua ji Rabb el-Alemin dikem Rabb el-Alemin çawa kînê em El evê mizyefta henê kom kirîne wesan kênê me hemiya pêk ve. Roja qiyametê digel Pêxemberî, aleyhî selatu wesselam, biheştê kom biket. Amîn. Welhemdulillahî Rabbil alemîn. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê Bisilmana hindek mirovê tey jiyana we hemî gazinde ne û evan gazindê tenê zerer û ziyanê di xwe yê tey. Di vêrê min divêt gotineke Îmam Elî bînim Xwedê jê razî bît. Wextê Îmam Elî dibêjît la tukthirul îtabe fe innehu yuwerrithul buğd. Gotî gelekî gazindeker nebe. Gelekî gazindeker nebe çimkî gazindekirin êciziyê neviyanê dîv xwe re tênît. Hindek mirovê tey Daîmen digel xêzana xwe, digel mala xwe, digel dewrûbera daîmen gazindeker e. Gazindekirin tiştek e, nisîhet û amûjgarî tiştekî dî ye. Nisîhet û amûjgarî bi rehetî, bi ciwanî, bi rêkûpêkî tê gotin. Bê ku tu yê beramberî xwe bêşînî yan birîndar key. Lê hindek mirovê tey Wextê dê li defterînî te xarê ji hemî jiyana wî gazinde ne. Xwe hindek cara mirov pê têşît wextê ev hinde ev mirovê he hinde gazinda li def mirovî diket. Lewma ev gotina heya Îmamê Elî Xwedê jê razî bît evro ke geleka pêtivî ye bo me bête gotin em jî bikeyn pêgiriyê bi gotina wî bikeyn. Çunkî got bête me la tukthirul îtab mirovekî gazindeker nebe fe innehu yuwerrithul buğd. Jiyanê hin tarî neke. Gelek tiştê ciwanê di jiyanê de heyî. Wan tiştê ciwan bibêje. Wan nuqtê di reş ew ê di jiyanê bihêle wa nebêje. Jiyanê hin tiştê tê de heyî tu behsê wê bi ciwanî bikey. Da ew ê dewrûberê te jî xweşiyê ji axiftinê te bibînin. Ne ku zerer û ziyanê ji axiftinê te bibînin yan dilê wan a te ji xem û êcizî bibît. Îzen ev gotina henê ya Îmam Elî Xwedê jê razî bît, geleka pêtivî ev rûke bo me hemiya bête gotinan pêgiriyê pê bikeyn, da em ne xwe bêşînîn axiftinê ne yê beramberî xwe pê bêşîn û birîndar bikeyn. Dua ji Rebbil Alemîn ke Rebbil Alemîn me dînê me de şaraza ket, berê me bidete Quranê û sunneta Pêxemberî sallallahu aleyhî wesellem. Dua ji Rebbil Alemîn ke Rebbil Alemîn rehmê bi me bibet. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم.